Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 144. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behseke nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Babu Ihtimalil Eza. Ev bêşa tehemulkirina ser izyeta insana ye. Yanî insan izyetê jî bidin ma û ma biêşînin jî û biya ma jî nekin, mo dîsa xweş qenciyê venede û mo dîsa destê xweş qenciyê em jî bernede, dev ji qenciyê bernede, mo her tişta qenc, tişta baş, tişta Xwedê jê razî mo wê bike, mo wê bêje. Mo ehemiyetê nede eziyeta insana, tehemul û sebrê ser eziyeta insana bike. Çiqo eziyetê bidin mo jî dîsa mo guhê xwe nediwa. Dîsa Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike li vê mijarê de dibêje, Qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Wel-kazimînel geyze wel-afîne anin-nas wallahu yuhibbul muhsinîn. Ebdên min ê ehez jê bikim kî ne? Ebdên min ê baş, qenc kî ne? Ew ê ku hêrsa xwe û erna xwe û xezeba xwe dadqurtînin û nadin der, yanî biya biya erna xwe nakin, biya hêrsa xwe nakin, biya xezeba xwe nakin. Wel afîne anin nas, insana efû dikin, dibexşînin. Wallahu yuhibbul muhsinîn, Xwedê Teala xweş insanê muhsin dike, yanî yên hûlî. Yên hûlî û 40 vo mijara de, 40 mijarên di de kesê ku qenc, baş û kiryarên qenc dike, Xwedê hez ji wa dike. Ayetik diya Quranê dibêje Welemen sabere we ğefere inne zalike lemin azmil umur. Kesê ku sabrê bike li her nuqta de, li her ciheta de û insana bibexşîne, li qusûrê insana nenêre, inne zalike lemin azmil umur. Bêguman ev tiştên he gel tiştê gelê girîng in, muhîm in, yanî babet in ku mûl rêya we de xwe bihîşîne. Ev Sebr û efûkirin di tiştê welîn in ku babeta mû xwe li wê rê de biêşîne, xwe yanî bide tengî. Belê, me ayetên Quranê xwendin, em hatin hedîsê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam, dibêje hedîsa 648. Hedîsa 648, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Enne raculen qale, Ya Resûlallah, vêca zelamekî hat cem Pêxemberê Xwedê got, Ya Qasidê Xwedê, ya Resûlê Xwedê, înne lî qerabeten asîluhu me yeqte'ûnî, hin eqrîbayê me hene, hin mirovê me, xizmê me hene, ez qencêr wa dikim, ew eleqa xwe ji min dibirin. Ez ser wo de diçim têm, ew bi bengê xwe ji min diqetînin, eleqa xwe ji min dibirin. We uhsinu îleyhim, ez qenciyê li wan dikim, we yusîune îleyye, ew neqenciyê li min dikin. Ez ji wan re baş im, ew ji min re ne baş in. We ehlumu anhum we yecheluune aleyha, aleyye, e hilmê bi wan re dikim, yanî ez tebîetê min, e tebîetê xwe ji wan re nerm dikim, serê xwe ji wan re nerm dikim û ez hilmê tevgeriyê dikim wan re, ew min re cahiliyê dikin. Qepetkê dikin yanî hişk miro hişk in. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Leîn kunte kema qulte, heke heqîqeten wey te gotî tu welî bî û ew welî bin tu hûlî bî, fekeennema tusiffuhum elmella, wey heçku te xweliyê li serê wa de bikî. Yanî ew xwe sirî ne, tu li kor dayî. Wey tu xweliyê li serê wa bikî, Yanî welî tu li kor dayî ew xwe sirî ne. Wela yezalu me'eke minallahi teala zahîrun aleyhim ma dumte ala zalike, heta tu ser vî exlaqê xwe yê jî ji terafê Xwedê ve muhafizek, destekek, piştgerek li nik te ye. Rebbil Alemîn milyaketê rêkin nik te ji te re û ew ê her wextê li pişta te be û pişta te digire û te diparêze, muhafize dike. Hemberî neqenciya heta tu hûlî. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ev behs jî xilas, em hatê behsek de Babul Ghadabi îza ntuhiket hurumatu şer'i wel intisari li dînillahi teala. Ev beşa hel derheqê wê de ye ku wextên qedexê Rebbil Alemîn nehtin rîayetkirin, qedexê wî yanî Insana qedexê wî perixandin, yanî ji hudûdê wî Rebbil Alemîn danî ew hudûd ji wê hudûda derbas bî, mû xeyde, mû sebê bê mû bê xezebê, mû bê hêrsê, mû vê qebîl neke. Yanî tişta ku yanî pêemriya Xwedê bê kirin, mû wê qebîl neke. Wel întisarî lî dînîllah, mû mudaf mû mudafaa dînê Xwedê bike, mû Piş dînê Xwedê cih bigire û pişta dînê Xwedê bigire, mû nehêle dînê Xwedê zelîl bibe, dînê Îslamê zelîl bibe, Qur'ana pîroz zelîl bibe, dînê Muhammed aleyhisselam bikeve bin bin linga de, bin pêya de, mû nehêle hûlî çebe. Ev bêşa hin derheqê wê de ye. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve men yu'azzim hurumatillahi fehuwe xeyrun lehu inde Rabbihî Kesê ku qedexên Xwedê mezin bigire, hurumatên Xwedê yanî sinûrên Xwedê, hudûdên Xwedê mezin bigire, muhîm bigire, girîng bigire, fehuwe xeyrun lehu ev ji wê re ji wê re Xêr e. Ev ji we re gelek gelek tiştek xêr e. Ji hemî tişta xêrtir e. Enda Rabbihî, li nikî Rabbê wî ev jê re tiştek xêr e, tiştek baş e. Mû yanî bibe bekçiyê hudûdên Rabbil Alemîn. Mû nehêle qedexên Rabbil Alemîn bên kirin. Yanî însan tişta qedexe bike wê mû wê nehêle însan wê bikine. Ev ayet xilas, În tansurullahe yansurkum ve yusebbit aqdamekum. Heke hûn ohrîkariya Xwedê bikî, çawa ohrîkariya Xwedê bikî? Haşa Xwedê ohrî hewceyî, mihtacê ohrîkariya me ye? Na. Heke hûn orîkariya dînê Xwedê bikî, hûn orîkariya kitaba pîroz, Qur'ana pîroz bikî, heke hûn ohrîkariya pêxemberê Xwedê û sunneta pêxemberê Xwedê bikî, rêya pêxemberê Xwedê bikî, Yansurkum, Xwedê jî ohlîkariya hewe bike. Hûn ohlîkariya Xwedê bikî, Xwedê jî ohlîkariya hewe bike. Ve yusebbit eqdamekum, yê lingê hewe sabit bigire. Yê nehêle hûn bişemitî. Yê nehêle hûn ji rê bikevî, hûn bikevî erdê bin pê mirova de. Lê lê bi şertekê hûn ohlîkariya Xwedê bikî. Xwedê jî ohlîkariya hewe bike, Xwedê nahêle hûn Yanî bişamitî bikeve erdê. Û em me ayetên Quranê xwendin, em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam, hedîsa 649ê. Hedîsa 649ê, Ve an Ebî Mes'ûdin Uqbete bnî Emr Bedrîyî radiyallahu anhu qal, Ebû Mes'ûdê Uqbeyê kurê Emrê Bedrî hatiye neqilkirin, ji wî hatiye neqilkirin dibêje, Cae raculun îlen nebiyyi sallallahu aleyhi we selleme feqal, Mirovek, zelamek hat nik Pêxemberê Xwedê hûlî got, Înnî leeteexxeru an salati subhi min ecli fulanin mimma yutilu bîna. Ha, got çi? Înnî leeteexxeru an salati subhi. Xwedê ez niko biçim mêja sibhê. Ez nikom çi mîja sibhê, ez dimlim şûn mîja sibhê ba, ji bo çi? Min ecdî filan in, sebeb filan kes ê. Malê me bêje ew êqîn ko mizgefta mehella we heye, mizeftik biçûk mescidek ya we heye, diçe ez çim pey melî, pey filan kes ew pêşan me nimêj dike, ez pey wî nimêj dikim, ew îmametiya me dike, bêje hingî dirêj dike, hingî nimêjê dirêj dike, Ez niko biçim nimêja sibhê. Ez ji mêja dimine mêja mêja sibhê cemaetê dimine mehrûm. Mîmma yutîlû bîna hingî ji me re dirêj dike. Yanî sûrên dirêj dixwîne û mêja secdê xwe û rukûê xwe dirêj dike. Ez niko pê re der bibim milê û pê re dewam bikime. Bêje ya Resûlê Xweda çi bikime? Fema re'eytu nebiyye ğadibe fî mew'izatin eşedde mîmma ğadibe yewmeizin. Min ti ca li we'za xwe de, li sohbeta xwe de, sohbeta wî de ya Pêxemberê Xwedê de wey wê rojê ku piştî wê ji me re peyivî, nesîhet li me kirin, wey wê rojê li sohbeta xwe de, li we'za xwe de Pêxemberê Xwedê xeyidî, hatî hêrsê û xezebê, min ti ca welî nedîtbî. Ew qo yanî enirî bî yanî. Ew qanî dilşikestî bî. Wê rojê gelek yanî weaza xwe de gelek hişk bî. Feqale hûrî got, Ya eyyuhennas, ey mirovna, ey însanna, înne mînkum muneffirîne, hin mirov nav hewe de hene nefreta însana de dikirin. Wextê diçin pêşiya însan mirovan nimêj dikin, vêca dirêj dikin, dirêj dikin, dirêj dikin, însan ji îşê xwe diminin mehrûm. Însan zeîf hene, extiyar hene, zarok hene, xwedan zarok hene, yanî xwedan îş kar hene. We çênekin hin însan ji hewe hene, nefreta însana yanî însana nefretê yanî dev nefretê diva didine. Fe eyyukum emmen nase felyuciz. Kêş hewe Pêşiya mirova nimêj kir, bi bîbî îmam mela pêşiya pêşiya mirova bila kurd vebire, bila mêja xwe sivik bigire, bila xwe dirêj neke. Fe înne min weraihil kebîre, çimkî li pişt piş wî li nav cimaetê de însanê extiyar hene, we segîre yên biçûk hene, we zel hacetî, xwedan mehtacî hene. Yên biçûk çawa hene? Yanî em bijî zarok e, dayika we aniye cimaetê, yanî kes nîne li mal li binêre û xwe yanî zarok xwe vatiye cimaetê, ha ew zarokê bigirî, ew zarokê narehet bibe, nav hewa de extiyar hene û biçûk hene û xwedan mehtacî hene, ew ê ku îşê we ecele hene, kê şewe pêşiya însanan nimêj bike, bila nimêja xwe sivi bigire. Dirêj neke zêde. Hedîsa 650. Elhamdulillah em hatî hedîsa 650 em bi lez maşallah didomînî li dersa xwe de. Lê belê xwişk û birayên ezîz ricayekî me muhîm ji hewe re heye. Yanî min ji bîr kir ez serê dersê de bêjim me vê vo vîdeoyê me hem hûn bi xwe bibin abûne hem hûn bi xwe bibin abûne û hem jî xelkê bikin abûne. Tewsiye bikin der û dûrê xwe li sosyal medyayê de, li medya civakî de bilav bikin. Bilav bikin bila gelek însan pê bihesîne, diqeno gelek însan îstîfadê jê bikin. Xêro xêro miriyê hewe jî jê bê. Xêra hewe jî jê bê. Ha heger hûn bibî sebebê vê tişta kesê ku bibe sebebê qencîkê wey ew wey heç ku ew qencî kirî. Bibe sebebê neqencîkê wey heç ku ew neqencî kirî wî bi xwe kirî Ew xwe xêr û yan jî guneh jê re tê. Vêca melîme belaş e û ucreta wê nîne. Elhamdulîllah yanî em tiştek madî ji hewe naxwazî, ucreta wê manewî çi ye? Hûn tewsiye bikî. Yanî pê kêm kêm her kes her kes bêje ez ê 5 mirova bikim abonê vê qenalê bila guhê xwe bidin mesela dersê me ya erebî hene, yê farisî hene, eve yên hedîsê pêxemberê Xwedê kurdî hene, kurmancî hene û gelê yanî 1850 vîdeoyê me hene. 1850 nihû. Yê miheqeq bibin 2000, belkî bin 3000 çor heyê Xwedê canê sax bide, vêca hûn jî mil bidinê. Hûn jî xwe berda biêşînin, tewsiye bikin, diqano dînê Xwedê û sunneta pêxemberê Xwedê, hedîsên pêxemberê Xwedê bilav bibin, gelek însan pê agahdar bibin û pê bihesîn û îstîfade jê bikin, dînê civata me bibe weke cinetê, memleketê me bibe weke cinetê manen vêca raca mişhewe ev e. Em hotê hedîsa 650 yê em dewam bikî. Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, gotiye, Qedime Resûlullahî fî seferin, Pêxemberê Xwedê ji seferekê vegera, hat mal. Çûbî seferekê ku çend roja ku heyfkê min çiqasê, vica vegera fitilî hat mal. Ve qed setertu sehweten lî bi qiramin fîhî temafîl, Me em bijî eywanûka xwe, eywanûka mala xwe, yanî mezelûkiya mala xwe perdeyê pîva danibî, perdeyê pîva danibî, vica rismê hin heywana insana ser bî, rismê risim ser bîn, risim, rismê insana heywana ser bîn, ser wê perdê. Tiştê weke sicadê ku çi tişte vay mehfîrê. Felemma ra'ahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê pêxemberê Xwedê ew dît hetekehu ve telewwene wechuhu. Belê wextê pêxemberê ew dît çi kir? Ha qetand. Ew ew qetand. Ew cilî qetand û ve telewwene wechuhu rûyê wî reng madê wî avêt. Madê rûyê wî avêt, xwe diguherîn ve qale ve hûrî got, Ya Aîşetu, eşeddu nnasi ezaben indallahi yewmel qiyameti, roja qiyametê ew kesê ezabê we herî herî dijwar. Ji hemî kesê bêhtir dijwar kî ne? Ellezîne yudahûne bi xelqillah, ew ê ku rism û heykelên mexlûqa çêdikin, yanî yê insana, yê heywana çêdikin, yê zîrûha çêdikin, ha hem ji ezabê ji hemiya meztir ev in. Xwişk û birên delal çira ev tişt qedexe ye? Çimku li dewrê Pêxemberê Xwedê de aleyhîssalatu selam insana perestîş ji heykela re dikirin, ji risma re dikirin, ji tîmsala re temsî ji risma re dikirin. Yanî rismê em jî mezinên xwe çêkirin, bav û bapîrê xwe çêkirin û vêca ji we re çûn secde. Yanî kirin ji xwe re senem. Ha wî zemanê welî bî. Yanî eke ev derî Pêxemberê Xwedê tam negirtibîya ev derî, dîsa însanê yenî wê neqtê de dîsa bifitilîna bal şirkê va, bal mûşrikiyê va, bal bal senemperestiyê va, vêca Pêxemberê Xwedê hej vê nakir. Nava însan bibin senemperêz. Belê, em gihayê hedîsa 651. Ve anha, dîsa ji cema Ayşe hatiye neqilkirin, enne Qureyşen ehemmehum şe'nul mer'etil mexzûmiyeti letî sereqet. Dibêje, jinkê ji Mexzûmiya, ji qebîla Mexzûmiya, Benî Mexzûmiya, Benî Mexzûma, dizêhî kiribî. Jinikê dizêhî kiribî. Vêca melîme dînê îslamê de wextê kê dizêh dizêh kir, yanî sûca wê sabit bî, sûca wê ew yanî sûca kirî sabit bî, yanî hat îspatkirin, divê destê wî bê jî kirin. Ko destê destê wî zelame, destê wê jinkî ko kî ye yê diz, divê destê wî bê jê kirin. Vêca ev giran hat li insana. Qebîla Mexzûmiya qebîlek qewî qewî ye û serdest e û kifş e. Çawa jinik ji wa dizhêbkî û destê wê bê jêkirin, ev ji wa giran hat. Sehabiya feqalû, vêca hûlî nav xwe de gotin, Men yukellîmû fîha Resûlallah, gelo kes nîne derheqê wê jinkê de ji bo mehdera wê jinkê pêxemberê Xwedê re bipeyive, biştexile? Yanî pêxember ew destê wê jî neke. Feqalû, Men yeşterî'û aleyhî îlla Usametu bnu Zeydin, Tî mo kî heye cesareta vê bike ji xeynî Usamê kurê Zeyd. Usamê kurê Zeyd hibbu Resûlillah. Ew Zeydê ku pêxemberê Xwedê gele hejê dikir û ji ev Usame kurê wî ye. Zeyd kî bî? Zeyd yanî kûlê pêxemberê Xwedê bî. Kûle bî pêxemberê Xwedê ew azad kir bî. Yanî mirê kûle, kûlê xwe ji xwe re dikira dost. Yanî nagota ev kûle ye, ev qureyşî ye, ev filan qebîle ye filan. Na, yanî Pêxemberê Xwedê mîyara wî, ölçüya wî çi bî? Mîhenga wî çi bî? Teqwa bî, qencîtî bî. Ha, yanî ew Usame kurê dostê Pêxemberê Xwedê inciq ew ku bi cesaretê bike, biçe Pêxemberê Xwedê re biştexile. Fekellemehu Usametu, Vêca Pêxemberê Xwedê çû, got, Ya Resûlê Xwedê, vê jinkê efû bike. Pêxemberê Xwedê re peyivî derheqê jinkê de. Feqale Resûlullah, Vêca Pêxemberê Xwedê hûrî ji Usame re got, Eteşfe'u fî haddin min hudûdillah, Ne ku te şefaetê mehderê dikî derheqê qedexeyekî Rebbil Alemîn, cezayekî Rebbil Alemîn. Rebbil Alemîn gotî vî cezayê heçî vê bikî wî cezayê bidinê, vêca te hotî tu mehdera wê dikî. Ne tu vê vê mijarê de mehderê dikî. Nebiya. Thumma qale, piştîngê thumma qame, piştîngê rabî ser xwe fextetebe, xîtab insana re kir, peyivî. Wara peyivî Thumma qale, Innema ehleke men qeblekum Ew tiştên ku ew tevgerên ku qewmê ji beriya hewe birîn helake çi bî? Ev bî, Innehum kanu îza sereqa fîhimu şerîfu terakûhu Wextê nav wa de yekêk xwedan şeref ji qebîleyê kifş, eşkere, dizêh bikira, terka we dikira, terka wî dikira, gota dizêh kir kir. Yanî ew efû dikirin. Ve îza sereqa fîhîmu zeîf wextê ku vêca yekî zeîf, yekî belengaz, pê pişt dizêh bikira, eqamu aleyhîl hedde ceza didanayê. Ve eymullaha ez sond dixwim Xwedê, lew enne Fatîmete binte Muhammedin sereqet eke heke Fatîma keça Muhammed dizêh kiribiya, leqeta'tu yedeha min ê dîsa destê wê jî kiribiya. Ev qedexeyî qedexeya Xwedê ye û ceza hûrî Xwedê ceza tayîn kiriye, em nika wê cezayê ji holê rakin. Muttefequn eleyh Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Em hatê hedîsa 652 wê. Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê rea nuxameten fîl qibletî. Pêxemberê Xwedê li mescidê, li mizgeftê, li cihetê qibleyê, qulbetê, qibleyê, yanî ser dîwarê pêşiya mizgeftê, cihetê qulbetê haşa tifik dît, an belxemik dît. Yanî yekê tifa xwe, haşa belxema xwe avêt bî, tif kir bî dîwarê qulbetê, dîwarê mizgeftê. Ha, ku çê çêke. Feşeqe zalike aleyhi, ev gelek pêxemberê Xwedê giran hat. Heta rû'ye fî wechî welî ew erna wî, ew narazîbîna wî li rûyê wî re xweya, weke eynekê li rûyê wî re xweya ku nerazî ye, ku enirî Pêxemberê Xwedê. Feqame fehekkehu biyedî, rabî ser xwe jê xwe, ew bi destê xwe ku tişkê ew ji dîwarî bir, jî ferikan bir. Feqale hûlî got, Înne ehedekum îza qame fî selatihî, yekî ji hewa wextê rabiye Nimêj bike, feinnehu yunacî rabbehu, ew bi Rabbê xwe re dipeyive. Wate ew roviya li ser mêjê, ew hingê bi Rabbê xwe re dipeyive, li qorşiyê wî de, huzûra wî de, himberî wî de Rabbê wî heye. Ve inne rabbehu beynehu ve beynel qibletî, Rabbê wî neqeba wî qulbetê daye. Yanî ew li huzûra Rabbê xwe de, haşa moqey bo huzûra padîşahekê, mîrekê, mukare tif bike. Haşa Tif bike. Yanî mîrê mîrî li qarşiyê ma de, huzûra ma de, pêşberê ma ji mû tif bike, tif. Haşa belxema xwe bawje. Tiştê welî çêdibin? Ha. Yanî neqeba hewa û li qulbetê de Rebbê hewa heye. Manan welakin ha fela yebzuqenne ehadukum qibelel qibletê. Qet'îyen bila yek ji hewa haşa tif neke, belxema xwe nabije pêşiya xwe, pêşiya yanî ber qulbetê vo tiştê welî neke. Welakin an yesarîhî û ew tehte qedemîhî yan jî bilo mesela bo jî milê xwe yê çepê çawa em jî mendîlî kewî hebê hebe yan jî em jî mendîl nebe bixin nav cilka xwe belê cilên cilên berê fireh bîn bilo şûna bo ji erdê he mutleqa heke mesela yê haşa tifa wî hat belxema wî hat bila eslen netavje lê belê heke bo jî bilo bo jî yanî wan bila bin tûz bike bin ax bike malûme wî wî zemanê mescid qûm bî û şujî bî. Ha, bila bin ox bike û yan jî ne ku li mescidê li dere dijî û bila bila bo ji milê xwe yê çepê yan jî milê xwe tabî li mescidê de tiştê welî ji xwe nabe li mescidê de heke bike bila haşa bixin nav mendîla xwe de yan jî bixin nav em bêjî cilê cilê xwe de cilkîkê xwe de û dîsa çêtir e ku haşa bavje nava mescidê nava mizgeftê gora wî şertê wî zemanê. Welakin an yesarî ew tehte qedemî thumma exeze terefe rîdaîhî piştîngê piçê menî piçiş ebayê xwe girt febeseqe fîhî ûnî tifa xwe pîva ûnî berda nav de piçkûkî tifa xwe thumma redde ba'dehu ala ba'd piştîngê ley pîça feqale ew yef'elû hakeza an jî bila hûlî bike bila hûlî ke bila haşa tif neke mizgeftê de û nemase Cihetê qibletê bol qulbetê va bila tiştê welî neke. Muttefequn aleyh Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Xwedê ji me û we hertka razî be. Heta dersê kiyamete bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.